Guhdarên Hêvî FM dem baş, ez Arya Hacî boreme di programa Nûjdar de. Dibêjin Xwedê derd dane lê derman jî pêre. Guhdarên hêja, heger em li rewşa tenduristî ya mirova temaşe bikin, em ê gelek corên nexweşiya li cem wa bibînin. Hinek cor pêwîstî dermanê xuristî dibin, yek ji wan dermana giyayên golîçolê çê dibin. û ev jê re dibêjin dermankirina giya. Niha bi me re ye Natalya Kudynenko wê ji me re ser vê mijarê biax. Aslava bikim ji guhdarê me re. Mantika me derîkî giya kîma ji ber bihar îndika. Hemû giya çolê de çêbê, bes hikmetê me ji berê ve. Ne giya çandina, genîm çandina. Genîm jî baş e ji xelkê re, bes giya jî lazim e. Xelk werî çolê û giya bin bikî bi nava ferah bê. Gelek tişt giya baş e ji dermanê me re. Voka derê şexfelan gelkî baş e ji kezê bira, ji nexweşa kezê bira. Bêybûnokê gelekî kanca şkolînca zêkî, şkolînca madê, kolon û sereyêşin ji xwestanca diseknînî û wexta insan sermayekevê an serê ve teşî, an ji xwe binavê tang bê û gelkî baş e ji cildî re voka şolê întîhaba radkim. Helkê me bê destûra doktora giya îstemal bikin. Çînabê wexta insan ji ber xwe giya bikelînî, çiye tehlîl di giya nav de bê, bi xwe nizanin û dikarin ji ber nizanî û jehrî bikevin û zêdê nexweşkevin. Divê kiyaz hêbî, divê doktor giya binivîsî. Ji xwe jûl jî divê seydalat giya çêkê. Divê mantika me giya pak ji bî. Bê destûra doktora tiştekî çi nabe. Mantika me Cezîrê giya kîma û jûl jî em nikarim tişta bê destûrê doktora û serkîfa xwe îstemal bikim. Nana û Melîsê li vê cê hene gelkî baş e. Ji ber sereyêşin dikujin û dîsa jê kulînca madê radikin û bina insanê ferah dikin, bina wê gelekî kanca. Gelekî zehurat îstemal dikin. Bes zehurat çi kevin nav de? Bêybûnok, gûl û zeyzefûn, nana û hêl. Hêl û hêro. Hêro gelekî baş e ji kohkê re. Ji ber glêzavê hene wexta dikalînin. Glêzavê heye ev gelekî kanca ji kezebê sor. Tişta çil vir heye ev bizrikê kitan. Ev ji gelkî kanca ji insan re wexta wê dikalînin voka nêşaçî dibê, voka celatînê tê. Ev gelkî baş e ji madê re, ji xwe xurînî. Bes dîsa jî dibêjim insan ewlê ji doktora bipirsî. Tiştekî bê destûra doktorê çi nabe. Ji ber belkî mantika me hinek heye giyanê pakeş û werî îstemal kevî insan ji xwe bêtir biêşî. Nîvê hevînî parpar dirkevî. Parpar glêzavê wexta dikalînin, glêzavê gelekî derman e. Ev giya piçekî şîlayî heye nav de, ji ber olû baş e. Baktûnê jî gelekî kanca ji gurçika re, ji întîhabê re, zirav re. Zeta re şîn mantika me tê îstemal kirin ji kohkê re. Dikalînin an xav jî dimênin nav avê de, an paşê karin voka salatê hûr dikin û zeyt bixin nav de. Ev jî gelkî baş e ji rovî re, ji madê re û ji nexweşa kohkê. Bes xeşxeşok hene mantika me. Ev giya tenî çi gelekî kanca ji xelkê re, bes muxedrat nav de heye. Ev divê bê destûra doktora voka pêçekî jî neîstemal kirin. Ji ber muxedrat nav de ye. Zêdê bîstemal bikin, insan ji xwe bêtir biêşî. Bizrikê kitan tê îstemal kirin, voka zehuratê tê îstemal kirin. Bêybûnokê kitanê ev tê îstemal kirin voka zehurat. Ava bê voka celatînê. Ev gelekî kanca ji madê re xurînî.
Дарчиними амтехам навчайда, евгелики баша ждильра, вахта дахтава блин бипички дахти нивздикен. Бас вахтам зиде дарчини стамальбикен, дахти блинтикен. Диса же дві хамутишки язби. Беда стора доктора тиштаки найстамалькерен. Гель, гельки канджа, амтеха навкахведа нав хуарнеда, евгелики баша микроба вока джерасинат кожи. Нав хуарнеда у нав рови ансана. У гель же гелики баша ждахти блин. Пештрепели гар, гелики баша нав хуарнеда, у гельки канджа вахта кадбежин кабива тешин, хуе навкабда навляжда зидеби, хуе зиде жляша дратки. Дві он пели гар бикаленен, у бименен шолі саатаки, унука кияс вахун. Шолі сечарка вчи навкада хави. Крунфіль евжи діса вока джерасінат кожин. Тамальдикен жнихоша днана. Вахта днан геліки тешива техен бин змани хода удмежин. Вахта ансан гріпит кави. У дві гріп анвірусат зука гелі діса же крунфіль дмежин. Баша мантиками зенджайбіль гей. Зенджайбіль вокат бежин сад нехошит кожи. Тамави гельки тужа нехоша сенгіратки. Вахта ансан кохких кави гелики дві зенджайбілі вахуд. Махберіда доктор дід зенджайбіль сенгіра гельки канджа бальгемаратки. Дві он бикалінен у вахун. Шолі як зенджайбіль навкада хави. Бикалінен у садаки белін у люгерм вахун. Гелики бальгем тече. Мантиками рашраш гешегеям. К жентігабра діса канджа, шказебра канджа, шкурчкіра канджа, технав хальвіята ж гельки баша.